مستعيب رمضان دەستپێکی پیرۆز بۆ هەیە جەنابەتە تێن کە وەکو دیارە بەبەرێ گشتیە ڕەوشەمبیری و وەرزشەڵەوانی پارێزگەها دۆکێ gelek spas bo televizyona haya û şaşa haya pîroz destpêkê ez ku bên televizyona vîn televizyoneka an ku projeyekî nî li dihokê zanim ku şiyayê wekû kertê taybet dewrê xwe bînît umêda hindê ku li paşa rojê me tecrübe pitir hevin di Kurdistanê de rêka şaşa haya pîroz da me divêt wekû peyama xwe ku destpêk bêjîn ihtimala pisyarek bêde kirin û wekû gencek viya bête vê hekî pisyara xwe jî eva da tiştekî baş bît bû çî viya vê rêveberiye wergirît طبعا ev rêveberiye wekû bên rekîzeka mezin an jî wekû serweyekî neteweyî mezin yê çarçovê vê muessê de heye ew jî texa genç ku hemî wan ixtisasatê xwe ve texeka genç ya mezin bi xwe vedgirîtin û gel wê jî da mirov şêt resma siyaseteka baş bo warê rûşenbîrî hunerî û werziş û lewan li vê rê da biket li vê rê rêka şaşa hwe da dibêjîn peyama me di peyama ya girêdana vî xelkî rêka van peyamê ixtisasî da dê ew bît girêdana wan a xwe alay ve wekû sexfê esasî dê ev ê bîtin giringîdan bi warê niştîmanî bi warê muwatenê girêdana vî xelkî bi niştîmanê wî ve ev ê dê peyameka esasî wî li dest me dîsan wekû karê kargerî li vê rê dê karê me ne bi tenê girêdayî van rêveberiyê bi ser me vebin dê hewl dayin ku me tensîq û rêzgirtin bo propozel û projeyê hemî hereka theqafî û elamî û fenî û riyadî di bajarê me de ku em bişên yanî tensîq û hevkariyeka baş gel hemî wan muessesata çêkên ku em hemî pêk ve bişên pêk ve çarçovê konferansekî da xîtaba xwe ya rûşenbîrî xîtabeka guncay û ya hevkarî heta dwarê çalakiya jî da me hevkariyeka baş hebîtin ku tedarib wan çalakiya da çênebîtin umêda hindê em bişên îdare eqûla bikin îdarekirina eqûla ne em dê kar bikin îdarekirina wan eqûla çikû me eqlê baş wan hemî wan ixtisasata da heyn ev ê çarçovê parêzgeha dihokê da dîsan ev xelkê me yê derve jî min xelkekî gelekî hêjayê hey wan ixtisasata hemiya da umêda hindê em bişên fireka baş tina beyna xwe û wî xelkê ev ê parêzgeha dihokê ew eqûlê me ev ê çûne ji derve çikû derketina eqûla xwe ez xwe dibêjim yanî zarareke peyda dibîtin ku şikiyanê mirovî diçîtin bes gel hindê jî da em her gejbînin hindê da ew eqil yê çûn ez bawer dikim pitir yê hatine tatwîrkirin û li paşa rojê eger vegirine ve an jî eger nevegerin jî li wê rê jî projeyê wan dê cihê rêz û ihtiramê bin bo me tekît me rêzeka taybet dê bo bisporiya hevît ixtisasata gel hindê jî da wan ixtisasata dê hewl dayin pitir biçine xwarê ixtisasî da ev ê dê karê me esasî bît umêdam ew ku ez fitreka zemeniya Kurd da wekû ez ê bêjim wedek jî ez hewl bidem fitra qanûnî da dê hewl bidem berî fitra qanûnî ku ez karê xwe bi cih bêlim her nokê jî wekû wedek ez bêjim ku ew fitra qanûnî ku ya hey ku her rêveberekî giştî tê de danan tu fitra zemenî da umêdewarîn ku ev bişêm li ser du asta karekî baş bikin êk wekû jerxana rûşenbîrî û hunerî û werzişî wan em bişên bûniyeka baş çêkin ku bişên întacî serwê bûniyê bikin dîsan serwê jerxanê em bişên serxana rûşenbîrî û hunerî û werzişî û karê genca wan hêz bexîn zor spas bi şaşa ئەوسا ez gelek pisyara bikim nekut çemşîr dîdareka taybet yani lê wekû Kurd me gelek tewar jî hebin ku carên dihatî li gel cenabete vekin fitiriya dest karbona te li vê rêveberî giringiya te dê bo çi bî gelek Rastî ihtimala ew gazetê de kirin derîngê jî ez navan ewsatê rûşenbîrî û hunerî û werzişî ez ê dûr nînim rexmen ku fitreyeke belkî ez piçekê dûr ketîm bes her gel wê da jî fitriya hevalêt min van kerta dane ew ez bînim li ser me tê te farazkirin jî ku em balansekê ragirîn balansekê tina beyna van hemî bisporiya da dîtina min çi ixtisasî dî giringtirîne hemî dî giringin bes ku li goreyê xwastê û li goreyê demî û li goreyê derfetê em dê hewl dayin ku balansekê tina beyna van hemiya da çêkin yanî ne ku êk ser hisê wayedî em çi ixtisasa firamûş